Ez bi xêrhatina we dikim. Ez xweha şehîda me, Saziya Mala Baqî Şehîda de cihê xwe digirim. Ez vê vê êrîşa ser hevalê me û serê kehniyê ya Tirka ez şermezar dikim. Gelek sivîl hatine kuştin û hevalê me ev neh roja li ber xwe didin hem bi topê xwe, bi teyarê xwe, bi her sîlahê giran tavêjne wanakê. Gelek sivîl şehîd ketin, mal xira bûn, alem hecirî, alem çola ket, zarokê biçûk ma çi heqî wî nakê li me heye. Yanî ev tişta ku dê xuyakirin dixwaze seranserê Sûrî bixe bin kontrola xwe de, ne Kurda tenê, heta Erebe, heta Êzîdiya, heta birayê me yê Mesîhî. Yanî çi heqê wî nakê li me heye, em ser erda xwe ne, ser ava xwe ne. Yanî me êrîşî kesî nekiriye, em ne însan ne şerxwaz in, em silmê dixwazin. Hezarê cara me bakiriye wa nake, me gotiye werin aşîtî, wekevî, biratî. Em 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 banga me ji dewletê navnetewî re heye ber vî şerî bisekinênin, bese kuştin, bese girtin. Ez weke dibê alîkariya Kurda bikin, alîkariya birayê xwe yê Ereb bikin. Basa kuştin, basa qetil'am. Wela em ne ne însan ne şerxwaz in û ev tişta ku çêbûyî jî kê ji ber bercewandiyê Erdogan e. Yanî ti fêda Kurda tê de nîne. Hewra sih kîlometr bikeve erdê Sûrî de. Yanî çi heqê wî nakê heye bikeve erdê me de. Me tiştek jê nekiriye, erda wî nakê bestî wî ye. Me ev çiqa însanekî tema'a xwînmij e. Dixwaze Kurda îbade bike. Ne ne kula wî nake YPG tenê ye, Asayîş tenê ye, Hêzê Cewherî, Qesedê ye. Hemû ne însan ne şerxwaz in, hemû însan ne silmî ne. Heta ê wan nake dikevine destê me de bi rehm û şefaqet li ber wan nake digerhin. Ê me dikevine destê wan de serê wan nake jê dikin. Me ev çi însanetî ye, me ev çi heq e, me ev çi ûjdan e bi wan re. Hovê serê çiya jî kê însana serjê nakin. Weke hevala me Hevrîn kete destê wa de laşê wê nake hemû dane ber fîşeka însaneke xwendevan bû, însaneke qenc bû, însaneke zane bû, însaneke muhendiz bû. Heta pê lê dikirin digot ka me pê re bisewirêne jî kê me ev însanetî ye, me ev heq e, me ev ûjdan e. Ez bi xêrhatina te dikim û ez dixwazim ku Silhek bikeve dinyayê de û ev heval bes şehîd bikevin, ne ê wa şehîd bikevin ne yê me şehîd bikevin, ne însan ne şerxwaz in. Çi em ev tîfeqa ku agirbest gotî me sekinandiya yanî serî kîfa kîfa me jî hat ji bo kuştin, kuştin bisekinî, ev xwîn bisekinî yanî serî kîfa wilo kîfa me hat lê bes wextê ti bêjara me tê de nebû ku em vê bijin vê de xwînê em bidin agirbestê bisekinîn. Dewleta Amerîka her roj şiklekî digot. Geh xwe vekişênê û geh ji ber xwe çê agirbestê disekinî neqeba xwe û Tirkî de. Manen endamê hev in û NATOyê hev dûn e. Û Rûsya jî weke wa ye. Gotin de agirbest sekinandin yanî ti mijara Qesedê û xwesiyên xwe tê de nebû. Yanî tê de tu mijar neke yanî hewlê her dikane qeba xwe de çêkin. Sê sê civîn çêkirin her sê jî ne weke hev xeberê xwe dan. Herî kil milekî ne ne qeba xwe de ev tifaqî çêkirin. Yanî me rasta me qebûl kir lê weke bêjê ku em ê sih kîlometr vir de ê ti care nayê qebûlkirin. Ne Şervanê me qebûl dikin û ne Xweseriya Demokratîk ti caran qebûl nakin. Piştî vê xwîneha, vê komkujiya ku sivîla de anî, koçberî kirin, bi hezara şehîd, bi hezara birîndar, ya em ê çilo em ê qebûl kin 1000 kîlometr vir de werî, ya wê çilo ê qebûlkirin. Ew çi dewleta ku qebûl bike vê kuştina ha û va şehîdê ku me dan û vê axa wa de kiriya. Çima em hicûmî wa kiriye me ti car hicûmî wa nekiriya. Me axa de ne li vê dê tenê çêkirine, ha li bakur jî wilo kiriya. Li bakur jî çilo li vê dê dimeşênê dagirkeriyê, li bakur jî wilo dagirkerî dimeşînê. Yanî ev şaredariyê me yê ji sînor bige heta vê Şernexê wa de hemû hatine girtin û hevserokiya girtin avêtine hepseyê de yê serê xwe rakê wa digirê an wa dikujê. Yanî dewleteke ku bi xwînê Dibêje ez ê meşênim. Yanî ez ê bi xwînê dike weke gurê har. Nizanê xwe çilo çê bikê nav Kurda de. Li vî milî li Kurda dixê û li wî milî li Kurda dixê. Yanî ev dewletê got nav xwe de çê kirin agirbest sekinandî bi ser çi esasî sekinandin. Xeyr çar deqa de pênc deqa de ev agirbest sekinandin. Yanî tê qebûlkirin. Yanî ev dewletê navnetewî û mutehîda gerek bêje me ev çilo çêbû. Piştî vê qe şerê ha, vê kuştina ha û vê çi sîlehê heyî bi ser şervanê me de û sivîlê me de avêtin ceribandin. Yanî wê çilo ê qebûlkirin. Yanî bila dewlet ji xwe bipirsin bêje me wê çilo Amerîka bi xwe bipirsê bê çilo hate qebûlkirin. Yanî em bêjin di agirbest sekinandin ser çi esasî sekinandin. Bila ji xwe vê nav xwe de çi bikin vê sekinandin ti car nayê qebûlkirin û em vê tiştê qebûl nakin. Vê tiştê ha bikin û dewlet bi xwe bi xwe pîlana ser me meşênin. Yanî va pîlanî wa ti care qebûl nakin wextê ku em kengî me qebûl kir îde nûka bila bêjin wela em ê îde tifaqa çêkin. Bê me çin tifaqa çê dikin ti care nayê qebûl kirin. Bes e rast e serîkî ve ev agirbesta hate sekinandin ji bo şer û va sivîla va zaroka hemû dane kuştin qelandin. Ev dermanê ku avêtî va zaroka hemû şewitandin. Heta vê sibê jî hicûm dikir. Yanî ku de agirbest sekinandiya. Yanî dîsa pîlana ser me dirakê Amerîka weke Rûsya û Sûriya hemû pîlanê wa her sê çar dewleta nav hev de heye. Me tiştkî me nava de nîne. Em ne dixwin ti care qebûl nakin. Ez karim ser vî wed'î tiştekî bêjim. Wextê li serê kaniyê ev şer heta dih vê tîfaqê jî hê şer berdewam dikir. Eslen wextê Trump ev îtîfaqiya hana çêkir dîsa Salhê Erdogan bû. Dît ku Erdogan kete ezmeka gelekî teng de û licna eşaira ser danîn ciza ser danîn. Me heyî rabû ev çika hanê çêkir ji bo ev ciza ser Erdogan herê. Ê me jî kê şer giran bû em ne hemberê teyara bûn. Û dîsa jî kê Erdogan gotiye seh kîlometr lazim e dûrî menatiq dûrî hidûd kevê. Hema ev jî kê dîsa ji salhê Erdogan e. Ev tişt gereke neyê qebûlkirin û ji heta dih tîfaqî çêkirin jî hê şer serêkaniyê bû. Û şervanê me gelekî destanê mezin nivîsandin û şervanê me dijî dinyayê şer kirin. Dinya se'ê serê wa rabû dewleteke uzma dinyayê de ya Erdogan û şervanê me bi silahê xwe yê piçûçik di dê teyara û silahê giran neh roja li ber xwe dan û şer kirin û bi ser ketin û nehiştin bostekê jî bi erda wa de werin. Û şervanê me gelekî dinyayê de deng dan. Dinyayê de ê wilo hê qehremaniyê wilo kesî nekirina. Şervanê me gelekî jî pêş ketin. Ev şehîd 11,000 şehîd û belkî di vî şerî de jî kê gelek qurbanî hatine dan. Ev şehîdê ku me dan gelekî di ber vê axê de hema dinya se'ê li me xayîn derket û kesî negot wela ev qas çeteyê DAIŞ'ê Va insana bi silahê xwe sivik û tune kirin û dîsa jî kê ev qurbaniyê hana jî kê hê jî dan û em ê welatê xwe parêzin û em ê dîsa jî kê em li ser axa xwe ne û dîsa jî kê em ê pêş kevin û elhamdulillah şervanê me li dinyayê deng vedan. Xwedê ku niha lo deng vedaba la û kesî piştgiriya me jî nedikir. Hema Ku hal û dîtin qehreman in û dîtin şervan ne mezin dinya jî kê piştgiriya me kir û wî xayînê Erdogan gelekî çavsorî li me kir. Ev çavsoriya li me kir ku bi Xwedê Kurd gihana tiştekî çênabê divê ez ez rabim ez tiştekî hicetek li me kir di vir de di vir de bi hiceta hiceta ku hidûd ma kengî em çûne hidûdê kengî me fîşek lê peqandiya ev hemû derew bûn. Wela digo ewlehiya me û ewlehiya me. Ma kengî me şer kiriye li hidûdê û kengî me hecme berdanê de. Bes hema ev hicetek bû li me kir ji bo xatirê destkeftiyê me bistênê û ew jî siyasetek bû di neqeba wî û dewleta de heta go go ev qa şer kir û ev qa dît go bi ser ketiba wî stênê. Neh roja li ber xwedan şervanê me bi silahê biçûk didê teyara û nikarîbûa. Piştî ku nikarîbûa nû hero xwe bi vir de didanê hero digot îro îro. Dihn danê ku tiş pêşketinê Erdogan û çê nebûn. Walla kuştî bi koma bûn. Nûka vê ca şer sekinandin, nûka ev dîsa jî Salhê wî bû. Salhî bû da vî cizayê giran ser rakî. Ew cizayê giran wextê kete vî cizayî de gelekî heta lijna eşairê Ummel Mutehîda ciza ser girt. Erdogan wî înqaz kir û ji vî cizayî derxist.